Doktora Hilat Salih Mecîd taybetmenda xorakî û dê behsî êşa şekirê keyin û xwarina wê li mawê Remezanê. Êşa şekirê êşeka demdirêj e. Ewa wextê şekir di xînê de bilind dibitin û ev wextê ji rêja normalî bilindtir lê hat mena wê şekira te ya bilind e. Mena wê tu pêdivî îlacî bî da ev şekira zêde ji xînê bête der û tesîrê meselen li endamit leşê te neketin. Êşa şekira mirovî çawa exleb cara zêde dibitin. Bo nisaxê bo bo mirovê saxlem wextê tu şekirê dixwî an tu birincê nanî em dibêjîne van cûra cûrit neşew cûrit neşewiya de karbohîdrata wextê tu dixwî şekira mirovî zêde dibitin. Ev mirovê saxlem însûlîn dê bo wî ête li cismê wî de dê ête derê û dê vê şekira xînê de bilind bûy dê kêm ketin ev e normal e çi tesîrê li mirovî naket. Bes ev nisaxiya şekirê hey xele meselen xeleleka ketiye însûlîna wî an endamit leşê wî ku neşêtin vê rê ev rêja bilind bûye di xînê de bîn texarê lewma pêdiviyê hinde hebka ye an şirenqa însûlînê ye de harîkar bitin bo nisaxî meselen vê rêja şekira bilind bûy bîn texarê. Û xwarin jî gelek tesîrê li vê rêja şekirê dikin. Me gotî ev şekira spî eva em dixwin, ew di nav helewiyata ya hey, di nav çayê de ya hey, di nav pepsiya û van meşrûbatê gaziyê de hey. Ev e gelek şekirê bilind diket û xaseten karbohîdrat jî gelek bilind diketin. Me hindek enwaet fêqî jî yê heyn şekira nisaxê şekirê bilind diket. Piştî şitiye gindûre tirî hijîr eve zêde diket. Bes enwa ediyet meselen yê fêqî bilekis yanî zirûrî ye nisax fêqî rojê carekê du cara bixwit. Wextê em dibêjînê carekê du cara meselen dê pirtekê xotin ne dê sênîkekê xotin an dê meselen dê sêvekê xotin dê pirteqalekê xotin dê Enwaet sindiyayê diheyn, kîviyayê, ev en ferawleyê diheyn, dê em berev havînê vene, dê enwaet gêlas û van tişta jî derkevin. Ev hemiye teqrîben baş in bo nisaxê şekirê, bes bi kêmasî ne bi gelekiyê meselen ne hema tu bikeviye ser kap meselen sênîkekê ew ne. Hindî mista destê xwe her fêqiyekî tu bixwî rojê du cara dirist e. Xedrawat gelek baş e. Xedrawat û zelate enwaet xedrawatî ev dikesk ev e gelek baş e. Tu bixoy hêşta em dibêjînê enwaet em dibêjînê ştî biqoliyata çi ne nîske, nûke, fasolye, baqilke evan cûrit xwarinê jî dibaş in bo şekirê bes ew jî her xwarineka tu bixoy bi kêmasî çêtir e yanî bi kêmatî tu bixoy çêtir e ku tu gelekê bixoy meselen tu bêjî dixtorê ya gotî filan tişt baş e ez dê xwim bes her tiştekî tu bixoy tu kêm bixoy Gelek baştir e tu bi zêdehî bixwî. Nisaxê me yê şekirê heger xwarina xwe bikete meselen pênc dana sê danit serekî dê xotin di navbeynê de jî du yanî wecbit xefîf dê xotin. Heger xwarina saxlem bit gelek çêtir e tu ji danekî bixwî û ew danê te yê zor bit. Meselen tu bêjî hema ez dê nîvro xwim û ev e xaseten bo nisaxê şekirê ebed ne baş e. Boçî? Ji ber ew dermana werdigirit spê dê werdigirit nîvro hinde ca werdigirit hinde ca bi şevê werdigirit. Vê ca lazim e xwarinê bixotin da derman dirist şûl ket da şekira cûrê şekira dixînê jî da dirist bête xarê. Yanî xwarina muntezem bo nisaxê şekirê geleka zirûrî ye, geleka harîkar e ku nisaxê me yanî mîne tu normal şekira wî dixînê da zêde ji ber bilindbûn gelek xirab e bo endamê cismî û kêmbûn jî gelek xirab e bo demaxî meselen hinde cara wextê gelek kêm dibit hinde nisaxa ma dimirit heger şekir negehte demaxî. Û em beref Remezanê ne îşallah. Remezan jî lazim e. Nisaxê me bizanit ka dê şêt rojiya girit ka neşêt rojiya bigiritin ka çi îlac werdigirit meselen heke hebik bin ka dê kîj hebkê fitarê xwe tin lazim e yanî her nisaxek teqrîben muracea dixtorekî biketin da bizanitin însulînê dê çendê kêm ket ka dê şêt rojiya girit ka neşêtin bigiritin ka dê Hebkit xwedê çi lê ketin. Em hez keyn ev bi şêt rojiya bigiritin û ew nisaxê me yê şekirê ev di şêt rojiya bigirit. Dê fitara xwe ketin ne dê xwe hêlitin heta meselen roja paştir em hez dikeyn meselen piştî piştî du sê saeteka hindek en corekê fêqî bixotin rabte paşî vê tiştekê saxlem bixotin. Ev hemî gelek harîkar e bo meselen ne rabit paşî vê Çi nexwe tu hebka xwe ya sukeriyê bixotin ev e gelek yanî çênabit. Lazim e tu tiştekî bixwî meselen paşî vê jî bixwî û pişt fitarê bixwî piştî du sê saeteka corekê fêqî bixwî bin vî rabî wextê tu paşî vê jî dixwî lazim e tu tiştekî bixwî ne bes hebka bixwî da harîkariyê leşê te biketin hebik meselen dê sukeriyê întexar heke xarin hebit dê harîkar bitin bo Şekira te û ev e neşîre didime ne bo Remezanê û bo xwarinê bo nisaxê me yê şekirê.